Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gel xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Berî ku em dest bernameya xwe bikin em dixwazin vê nivîsê em bixwînin. Nivîsa me ya îro dîsa ji ayeteke Qurana pîroz got bê gelî bawermenda yanî gelî mumina, gelî ehlê îmanê kafira ji xwe re nekine serok, mezin û rêveber. Yanî kesê ku mumin bê, ehlê îmanê bê divê ku kafira nekê serokê xwe, nekê mezinê xwe, nekê rêveberê xwe. Hevsarê xwe neke destê wî de. Êna xwe serokê me, mezinê me, weliyê me kî ya? Weliyê me Allah, Resûlê wî û kesê mumin ê ehlê îmanê divê ku em bikine serok û mezin û rêveber ji xwe re. Weliyê me Allah a. Weliyê me Resûlê wî Muhammed aleyhîsselatu weselam, weliyê me kesê mumin, ehlê îmanê ev dibine welî, kesekî dî nabine weliyê me. Belê. Ka mêhvan Mêhvan bila kerem kin. Kerem kin. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve Te çawanî baş î Seyda? Baş im canım sağ olun baş im. Ve üç polisimizi şehit etti. Selam aleyküm Ezgulum. Aleyküm selam kerem kin. Tu baş î Ezgulum. Baş im canım sağ olun baş im. Ezgulum tu ji me re hindekî dua bike ez nexweş im. Vallahi. Allah Me Teala divê şifayı selameti ji te re bişêne. Ez xulamê te me Xwedê pêxember ji te razî be. Estağfurullah Allah Teala te bi selamet ke Kurkekî me jî şifa. heye ez xulam kurkekî me heye em dike nake nazewicî em çi bike. Valla em amê çi bikin yani hoy jê re şîreta bike û dua bike û serê wî bêxe çêbû çêbû çênebû bi zorê hûn nikarê. Destê te maçî dike Xwedê ji te razî be şêx. Allah Teala wî saleh bike û zewaceke Gera bi wê xêr û re jî xweşî dua bike bike nesîbê Xwedê wî ji te jî razî inşallah. be. Ez xulamê te me. Êdî çira estağfurullah çira hesiziyete heye? Xwedê ez xulam bêhna min digire astima me heye, şekirê me heye. Ez di sî cara jî ancu bîme, qelb heye. Tu çixarê dibixwe çixare? Ne ez xulam min ji ti ca venexwariye çixare. Allah Teala şifayı selameti ji te re bişêne. Ez xulamê te me Xwedê ji te Sabır razî be. bike inşallah ji te re xêr e. İnşallah tu me re Û dua dua bike. bike ku Allah Teala şifayı bişêne inşallah. Xwedê ji te razî be ez xulamê te me. Dêmane te kar Estağfurullah. Ez ji Mêrsînê me Seyda. Ya te vê bê tu dikarî cihê te li heye, mala te li heye. Allah Teala ji te razî be, Ez mal ji xweyî be. Sêrtê me, ez xelqê Sêrtê me, ez Mêrsînê rontê me. Mesela çavê min ehlen û sehlen. He. Tu jî Mardînî ez te me carekî dî ji te re xeber dabû Mesela Mardînî. çavê min ehlen û sehlen belê ji Xelîla me. Belê Xelîla ser çavê min ser ser. Ser çavê min ehlen û sehlen. Gelek spas Seyda. Allah ji te razî be. Ez destê te maçî dikim Seyda. Estağfurullah ser çavê min ehlen û sehlen oğul be. Çava tu dikarî me bavjî Seyda ez. Tamam. Mêvanekî dî kerem kî bila werê. aleykum. Selamu aleykum Seyda. Aleykum selam. Çaway baş Seyda. Başım ya sana başım. Miravê xwe de giş kiriye vekî tu biraziyê xwe nas nekî ji wilo. Çavan insan. Ser û çavê te neşin ez biraziyê te qedrî me yê Batmanê. Ka çaway Seyda baş e? Ahlen ve sahlen. Başım can sağlık. Başım başım. Te hele be. Tu baş inşallah ne duruma te hal. Baş ol işte razı be. Kerem ke pırsey tahana. Xwedê Seyda min got merheba ket min sey amê xwe ka çi dike baş î Seyda. Başta razı be rahman xwedê devam et. Wê çayê dagire. Çay خلاص بيجي برسك كفصلت. Kat bêje dibêje. Pırsey Vahab Kerem ke. Osman Kerem ke Osman. Seyda ibaret xêr. Hayır selam sa çavan olsun. Ez ê tişkî ji te pirsim Seyda. Kerem ke. Niha însanê got bi Xwedê sûnd bixwe gona misilman bê çawa dibe kafir? Yani însanê bi Xwedê bawer teyî de hinek ji pêxember e bawer nakin ji Xwedê tenê bawer dikin ew çawa dibine kafir? Evet, Tamam. Baş. Tamam. Veka veka müsaade bika hatta yek bibe kafir ne lazım illa hebune Allah Teala bi külliyen bi tamavi bi tamami bi tevahi inkar bike. Yani hebune Allah Teala bes kabul dikim Allah heya le yek gotine ki wî Allah'ı inkar bike dise bu kafir. Kafir mana inkar dike. E te Allah bi tamami jî inkar bike bu kafir. Û tu yek gotina wî jî inkar bike dîse bu kafir. Te hemû pêxemberê wî jî inkar bike dîse bu kafir. Û tu yek pêxemberekî wî inkar bike dîse bu kafir. Kafir mana inkar dike. Qebûl nake. Yek gotina Allah Teala li virê biqulbênê ê naxwe baweriya wî bi Allah nîne. Heke baweriya te bi Allah Teala îmana te bi Allah Teala hebe divê got tu Allah li vir û derewê neqelbênê. Gava tu ji Allah re bê welat tu derewa dikî. Eva yekî got ji Allah re bê derewa dikî. Ka êdî îmana wî ye bi Allah. Naxwe îmana wî bi Allah Teala nîne. Heger îmana wî bi Allah Teala heye tiştan ku Allah Teala gotî wê qebûl bikî. Ê Allah Teala dibê Muhammed pêxemberê min î dawiyê ye. Dibê na welat tu derewa dikî. Dibê Muhammed ne pêxember ez qebûl nakim. Ê yekî got ji Allah re bê tu derewa dikî. Ma nebû kafir. Allah Teala dibê Kur'an kitaba min e dawiyê dibê na welat ez Kur'anê qebûl nakim. Kur'an baweriyê pê nayên. Hatta Allah li derewê qulban. Allah Teala dibê Yaqub pêxemberê min e. Dibê na welat Yaqub qebûl nakim. Hatta Allah li derewê qulban. Yani te ayeteke Allah Teala tu red bike, inkar bike bu kafir yani. Êdî kesê ku ne Müslüman bê, dînê İslamê dîn qebûl nekiribê, Muhammed pêxember qebûl nekiribê, Kur'ana pîroz kitap qebûl nekiribê, ew kafir e. Behsa Allah Teala bike jî, ew bêwela ez hinek pêxembera qebûl dikim jî, bêwela ez bi İncîlê me ve jî, ez bi Tewratê me ve jî, behsa hinek pêxembera bike jî, dîsa ew kafir e yani. Ya kafir e. Kesê ku ji xeyrî İslamê daxwaziya dînekî dî bike jê nayê qebûlkirin. Ew î di axiretê de ji wayê got xisanê de ne. Eynî gotina te Seyda wilo. Sen gelek baweriya xwe bi Xwedê bênê. Baweriya Xwedê nêne gelek nêxe devê xwe de. Yani baweriya bi Allah Teala çilo heye şertê baweriya bi Allah Teala hene. Hem divê got hebûna wî qebûl bikin. Tu wesf û nîşanî ku gotin derheqê wî de bê Allah Teala xwe çilo daye naskirin tu wilo wî qebûl bikin. Tu baweriyê bi hemû pêxemberê wî bênê. Tu baweriyê bi hemû kitaba wî bênê. Tu baweriyê bi roja qiyametê bênê. Tiştê ku helal kiriye tu helal qebûl bikin. Tişta gotiye heram e tu heram qebûl bikin. Watê got tu vana yeke tenê jî tu inkar bikê eva dîse bû kafirî yanî. Mesela em veya bêjin niha subana du suba sersala kafira ye. Êvar baş mala eble. Êvar baş ser çava ka müsaade bike ez veya ez gotina xwe biqedênim. Kerem ki. Sersala kafira ye. Ev pîrozkirina Noêlê û wê dara çama gotênin dixemilênin û wan cilê Noêla ew ê sor û spî gol li xwe dikin. Yanî bê çi nîşan û sembol û elametê dînê kafirtiyê ê filaha bin, yehûdiya bin, êzîdiya bin, mecûsiya bin, komunîst, sosyalîsta bin, kî dê bila bê urf û adet û nîşanê wa bîr û baweriyê wana yekî musliman bê ez jî ez ê xwe weke walê bikim, ez ê wa pîroz bikim çê nabê. Yanî nayê nayê qebûlkirin. Îslam dibê kesê xwe bişibênê qewmekî ew jî ji wa ye. Tu xwe bişibênê kê tu jî tu dibê ji wan a. Yanî îdeke ku ne îda muslimana bê çênabê em musliman di mala xwe de wê îdê pîroz bikin. Em weke wan îda em mala xwe keyf û şahî em bixemilênin filan bikin. Na ew kafir îda xwe dikin bila bikin. Em nabine mani'ê wan. Em nabê wela ey kafiro îda xwe tu çê neka. Ew îda xwe dike bila bike. Lê kesê ji xwe re bê ez misliman im çênabê wê îdê di mala xwe de di nav malbata xwe û zarokê xwe de çênabê ku wê îdê çê bike ha guhdarî bike û ji yekî wî kafirî re nikare bê wela îda te pîroz jî bê. Lewra tiştekî ku Allah Teala pîrozbahî nedabiyê de tu nikare bê bê pîroz bê. Mana pîroz yanî bi qedr û qîmeta bi şerefa ê Allah Teala qedr û qîmet nedayê de. Mesela ev filah dibêje kî dibê Îsa kurê Allah Teala ye. Ê îdeke ku Îsa tê de bikine kurê Allah. Heta dikine Allah. Dibê dibê Îsa jî Xuda ye. Hinek dibê kurê Xudê ye. Dibê Meryem jî Xuda ye. Yanî tiştekî veya ku îftîra û bêbextiyê li Allah Teala dikin sê îlaha çê dikin. Allah Teala dibê muheqeq ê ku sê îlaha çê bikin ew kafir in. Yani xusûsî behsa va filaha dike û van filaha bawer dikin dibê Îsa hatiye kuştin û hatiye çarmexê. Allah Teala di Qur'ana pîroz de dibê wa ma qetelûhu wa ma salabûhu. Dibê wî nekuştina û wî darve nekirine, nedaleqandine. Yani Yehûdiya çû gamê Îsa bikujin. Allah Teala Îsa xilas kir hilda asîmana. Yekî ji hevalê wan şeklê wî kire weke şeklê Îsa. Rabû wan zilamê xwe kuşt, hevalê xwe kuştin. Peyre mêze kirin got wele ne Îsa ye, hevalê wa ye. Lê dîsa vir û dere û bela kirin got me Îsa kuştiye. Filaha jî bawer kir got wele pêxemberê me Îsa hatiye kuştin. Û digot Xuda ye. Û digot kurê Xwedê ye. Û hê jî di wê baweriyê de ne. Û got li çarmexê hatiye xistin. Allah Teala dibê wî nekuştina, wî nedaliqandina, bê na wela hatiye kuştin. Ê yekî got Allah li derewê biqulbênê, gotina Allah vir biqulbênê. Allah dibê nekuştin, bê na wela kuştiye. Allah dibê Allahu Ehed ez bi tenê me, zarokê min nînin, şirîkê min nînin, dibê na wela Îsa kurê te ye, Îsa jî Xuda ye, Meryem jî Xuda ye. Ê ev însanê wilo bûne kafir. Ê tê çawa ey musliman tê çilo îdeke wiha tê pîroz bikê? Çênabe yanî ew dikin bila bikin. Niha tu dimêzênî li welatê muslimana ji ê filaha bêhtir ketine heyra xwe û vê rojê de ji bo vê rojê hediya tênin, eloka tênin digurênin, wiha darê çama tênin, wan cilê Noel Baba tênin li zarokê xwe dikin, li xwe dikin. Yanî ev ya ne caiz e. Qet'iyen bi kêr nayê yanî yekî Misliman çênabe vê îdê pîroz bike. Belê kerem keydî. Seyda. Kerem ke. دقيقة دقيقة من مثال Seyda ev dînê İslamê de Mislimanetiyê de en gunhê mezin kîjan e? Mêj Mêjan firan. Vêj mêjan vira. Gunhê herî mezin Ku yek şirîka ji Allah re çêbike. Şirk. Yanî heqê hakimiyetê, heqê qanûnçêkirinê, heqê rêveberiyê ji xeyrê Allah bide hinek kesan. Yanî hiqûqê tiştê ku heqê Allah bin, wî heqî ji xeyrê Allah bide hinek kesan. Mesela hakimiyet, qanûnçêkirin divê ku ji Allah tenê re bê. Îbadet divê ku ji Allah tenê re were kirin. Teslîmiyet divê ku ji qanûn û nîzama Allah tenê re were kirin. Lê wextê ku vî heq û mafî yê ku Allah tenê vîya heq û mafî bidê hinek kesa ev bû şirk, gunehê herî mezin şirk a. Însanekî ku li ser vê şirkê bimrê. Qet'iyen efwa wî nîne. Allah Teala efwê ji şirkê re çênake, şirkê efw nake lê ji xeyrî şirkê tişta dinê ji kesê bixwazê re efw dike. Haydî gulbêj neke ew jî gunekî mezin e. Virra bike ew jî gunekî mezin e. Eraqê bixwê, qetlê bike, zinayê bike, qumarê, payîzê, eziyetê bide dê û bavê xwe, xayîntiyê bike, di kêlomêdînê de hîla bike, avana jî tev jî gunehê mezin in. Tu her hebe Seyda tu spas dikim. Û ya duwa jî Seyda ya duwa ez ê bêjim ez ez ji kar tême malê û ez ji mal her me çarçî yanî her me cîkî heqa ez hesab bidime maliya dibê tu çê ku dê tu ji ku ve çê mo dine sûndê hê de lixekî. Tamam. Xilas, pirsa te xilas. Ha Seyda. Tamam. Vega di malê de serok serokatiya aîlê, serokatiya malbatê, serokatiya malê yanî şivantî, rêvebertî, mezinatî ji mêr re ye. Yanî ji zilam re ye. Mêr mezinê ser jina xwe û ser zarokê xwe ye. Bav mezinê ser jinikê û zaroka ye. He ne mecbûr e hesab bide pîreka xwe û zarokê xwe. Yanî heqê pîrekê nîne ku bê ma tu çima halo dikê, tu çima halo nakê, tu çima çû filan deverê, çima neçûyî filan deverê. Lê belê muşaweret baş e. Yanî hûn muşaweretê bikê. Zilam bi deverekê ve çû, bila hêja pîreka wî zarokê wî jê hebe. Ya wisa tifaqê dinyayê hene. Ha ne mecbûr e bêjê. Lê bila zanibê ku bayê çûye filan deverê. Ê de qine îşekî wa pê çêbû, ha Xwedê nekê tiştek hate serê wî, em zanibê çûye ku derê. Bila pîreka wî zanibê çûye ku derê. Yanî qet xebera pîreka xwe û zarokê xwe pê nêxê û herê deverekê û heja wa jê nebe. Ê Xwedê nekê tiştek pê hate serê wî. Ê ka êdî wê li ku derê lê gerin, wê çawa bikin. Ê wextê ku zanibê bayê bi filan deverê ve çû, çû filan gundî, çû filan malê mêvandariyê, Baş e qenc e. Lê pîrek weke mezinatiyê li ser mêrê xwe bike. Ê heydê, te çi kir, te çi nekir, bê zina min halo neke, vî tiştî bikira, vî tiştî nekira. Heqê pîrekê wilo nîne yanî. Pîrek nikare vî tiştî bike. Şivanê malê mêr e. Mêr karê jina xwe re bêje bê zina min neçe filan deverê, bê zina min filan tiştî nekira, filan tiştî nede xelkê. Karê bêje. Lê jinik nikare Veya ji zilamê xwe re bike. Yani gava mesela zilam niyet kir îşekî bike ji pîreka xwe bişêwirê kam bikin baş e ne baş e em çi bikin. Ya moçaret baş e. Zilam belkî baş ne fêm neke pîreka wî baştir fêm bike. Pîreka wî aqilekî bidî de. Mesela Pêxember aleyhissalatu vesselam di sulha Hudeybiyê de bi pîreka xwe mişawret kir. Fikrê ku pîreka wî jê re gotî di mesela sulha Hudeybiyê de biya pîreka xwe kir di wê sulhê de serfiraz bû. A yanî îca bike em ê biya pîreka xwe bikin wextê got belkî tu bîr nabê pîreka te bîr dibe yanî. Arê tamam. Ha kerem Mala Ebla dubare êvar baş. Te çavan wisa. Mala Ebla min dixwast pirsekî bikim nizam min sae kiriye nizam rast e ne ne rast e. Ji ber ku Xwedê Teala dibêje Dibê însanekî ku min Quran jê re nexwestiye ez hesab jî li wê dinyayê jê napirsim. Yanî dêmekî ez êzdî me, ez dîrek ez heme cinetê Xwedê Teala hesab ji min napirse ji ber ku Quran ne ji min re şandiye. Rast e. Di Na, ne Îsra rast e, tiştekî wilo 15 nîne. di di ayeta Îsra 15 de dibêje. Ne wilo gotiye. Tamam. Ne gotiye çê? Neka me niha derxin. Neka musade bike. Musade bike. Hêdî hêdî Erê. bê nav xwe re. Îsra 15 bixwîne ji min re kerema Tamam. xwe. Ne, Mala ev Tamam ev da yek müsaade ev bike. yek Ez ê kenim çima nakenim? Ne tu bikenî demekî tu cidî nagirî. Na cidî digirim. Yani ez bi çi dikenim? Veya go. Hûn ji Quranê fehm nakin, hûn li hesabê xwe diçênê, hûn li hesabê xwe mane dikin, ez bi wê dikenim. Yekî ne weke ne textor bê xwe dike textor. Yanî hûn ji xwe re diçênê de, hûn li hesabê xwe ew dikin. Dika guhê xwe bidî de. Min te got, ka dîsa gotina xwe dubare bike. Xwedê Teala Îsra ayeta 15 de dibêje min Ev kîtab şandiye ji bona ereba. Dibêje ê ku min kîtab jê re neşandî ew însan ez hesab jê napirsim. Tamam. Mesela te got min ev kîtab Allah Teala gotiye min ev kîtab şiyandiye ji ereba re. Vira derew Allah Teala çekî wilo di vê ayeta 15 de di ayeta 15 de tişt negotiye. Seyda Seyda nebêje derewatkî. Ê de kam sade Ez ji weke te zilam tu çawa dibêjim derewa dikî Xwedê te Ê tu derewa dikî. Çima tu derewa li Allah dikî? Çima ez nebê tu derewa dikî? Ê Allah Teala çawa tişta ku Allah negotiye tu îftîra li Allah Teala dikî? Mesela tu heqaretê li xwe qebûl nakî lê tu heqaretê tu li Allah Teala dikî. Tu dibê Allah Teala gotiye kî min ev kîtab ji ereba re şandiye. Ê ez ne erebim ji min re neşandiye. Ê naxwe di vê ayetê de tiştekî wilo nabêje. Ava te îftîra li Allah Teala kir. Tu dibê ez ê îftîra li Allah Teala kim, ez ê vir û derewa li ser navê Allah Teala kim, lê ji min re nebêje derew. Te heqaretê li xwe qebûl nake, lê te heqaretê li Allah Teala tu qebûl dikê û min heqaret nekiriye. Heqaret çi ye? Yekî got derewa neke û tu jê re bê tu derew çînî, tu virra dikê eva hingî bo heqaret. Lê dema got derew kiribê ez jê re bê tu derewa dikê ne heqaret e. Erê ayet çi dibêje? Wa ma kunna muezzîbîne. Divê em ezab nadine ti miletekî, em ezab nadine qewmekî, welatekî heta neb'ese resûlen. Heta ku em resûlekî, qasidê xwe ji wan re neşênin û ew qasid jî dînê me jê re teblîx neke û ew jî redda wî qasidî neke, em wî nadine ezabdan. Ez dibê em resûlekî bişênin. Negotiye min ev kîtab ji ereba re şendiye. Di vê ayetê de wilo nabêje. Allah Teala ji te re kîtab şiyandiye, ji te re resûl şiyandiye, çawa neşiyandiye? Rabbê alemê dibê wa ma erselnake ya Muhammed illa kaffeten linnasî. Beşîren we nezîren. Me tu şandiye ji tevekê mirova re. Bi mizgînvanî û bi hişyarvanî. Kaffeten linnasî. Çima tu wê ayetê nabêjî? Ma tu jî ne mirov î. Nêze dibê kaffeten linnasî. Me tu ji hemû însana re şandiye. Muhammed ne ji ereba tenê re hatiye. Ji tevbekê însanê dinyayê re heke tu mirov î, heke tu însan bî ji te re jî Muhammed hatiye. Masaja pêxember, resûltiya pêxember Muhammed aleyhissalatu vesselam ji îngilîza re jî hatiye, ji fransiza re jî hatiye, ji çîniya re jî, ji yabana re jî, ji hîndûa re jî, ji kurmanca re jî, ji tirka re jî, ji ereba re jî, ji hemû kesî re Allah Teala Muhammed bi pêxembertî şandiye. Wa ma erselnake illa rehmeten lil alemîn. Me tu şandiye ku ji tevekê alemê re tu bibê rehm. Yanî dema ku îmanê bi te bênin, eva bi sebeb te em ê rehmê li wa kin. Wate ku îmanê bi te newênin, em ê wa bidine ezabdan. Me tu şandiye ji tevekê Resûla re. Mezid bê ya eyyuhennas. Mezid bê gelê însana. U'budu rabbekum. Divê îbadet ji Rabbê xwe re bikin. Ez ji tevekê însana re dibêjim. Ma tu ji ne însanî. Ez ji te re jî gotiye. Rabbê we kî ye? Allah e. Ê tê çilo jê re ji Rabbê xwe ji Allah re tê îbadet bikê? Me nizanî ma em ê çilo îbadet bikin. Beyîdî Qur'anê Muhammed aleyhissalatu vesselam çi ji me re gotibê tê wilo bikê ava bû îbadet. Tişta ku pêxember gotiye ji cem Allah Teala ji me re aniye biriya Qur'anê biriya sunnetê ji me re aniye ha îbadet awa tiştê ku got bike bike tiştê ku gotî neke neke. Tamam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Eyn werrê Seyda tu çawa tu rehet e? Ya Hatta ku Allah Teala pêxemberekî ji wî miletî re neşênê. Allah Teala ezab ser wa de naşênê. Wa nabê helakê. Mesela Nuh pêxember Allah Teala ji wa re şiyan Hezar salî ji war im got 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 îman neanîn hindik kesa tenê îman anîn peyra Allah Teala wa bire ezabê tofan ser wa re kir. Qewmê Lut pêxember wilo qewmê Ad qewmê Semûd Firewn heta ku Allah Teala Resûl neşiyandin. Û wan jî înkara Resûla nekir, Allah Teala bela bi ser wa de neşiyandin. Selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda zê pirsekê ji te bikim Seyda. Kerem kan. Mêrik Musulman e û li mêj nake wê here cenetê. Tamam. Xelas pirsa te eva. Erê xelas Seyda Xwedê ji te razî be. Vega insanekî go îman anî bê yanî Musliman bê îman bi Allah Teala pêxemberî û kitaba wî bi roja qiyametê bi melayketê wî bi hemû kitabê bi hemû pêxemberê wî anî bê yanî Musliman bê helalê Allah Teala helal qebûl kiribê heramê Allah Teala heram qebûl kiribê înkara heramiyekê ferzeke îslamê nekiribê ev însan Musliman e. Çiqayî gunehkar jî bê, mesela mêj nekiriye, rojî negirtiye, araq jî vexwarbê, zina jî kiribê, dizî jî kiribê, qetil jî kiribê, zina jî kiribê, çi gunehî wî hebin, tevlî wî gunehî got mir. Allah Teala wê çi muamelê pê re kê? Yanî wê wî efû kê. Wê wî efû bikê û herê dîrekman çê cenetê. Piştî ku îman pê re heye, kufr û şirk pê re nebû, Îman piştî ku pê re hebû lê belê gunehkar e jî. Allah Teala bixwazê wî kê cenetê de û bixwazê jî yê ezab wê çiqasî ezab jê re xwest gunehkar bûya wê cezayê gunehê wî bidîye de ji golmêj nekiriye rojî nekiriye eraq vexwariye dizî kiriye zina kiriye wê cezayê wî bidîye de piştî ku cezayê xwe kişand wê herê cenetê. Yanî Misliman ala kulî hal wê herê cenetê. Çiqay gunekar jî bê, ew çiqas cezayê xwe bibûrên welew herê cehenemê jî taliya talî hey wê çê cenetê. Lê îdî wê cezayê xwe bûrên nebûrên îdî ew Allah Teala zanê. Allah Teala bixwazê ceza bidê te, bixwazê ceza nadê te. Şev baş. Şev baş ana wesana. Em karin çend sualan bikin. Yani Kerem kan. gerek merî çikekî minaqşe bike merî bi hev re bide û bistîn ku însanekî solixê xwe fere be. Gavzînî min dibê tu dibê Êzîdî mesela Êzîdî kafir in û ne misilman in. Yani Êzîdî ew jî însanek in yanî erê misilman ma çi ji misilmanan derket yanî. Em mis va herba giş paş çi da dibe? Êzîdî me Ya navê wan ser e. Ê ku dînê İslamê dîn qebûl neke û kafir e. Ew bû kafir. Tamamî însan e, lê belê însanekî çilo ne? Însanekî kafir e. Yani kitaba Allah Teala, dînê Allah Teala qebûl nake, İslama Allah Teala qebûl nake, pêxemberê Allah Teala qebûl nake. Wî ji xwe re dînekî dî derxistiye. Tamam însan e, lê belê însanekî kafir e. Ebû Cehil jî însan bû, Firewn jî însan bû. Lê belê însanekî kafir e. Dînê Allah Teala qebûl nake wê herê cehenemê. Got tobe neke, îmanê nênê wê herê cehenemê. Erê. Tamam. Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda ê min merî di keran helal e. Allah Teala wan hidayet bike. Erê wallah. Allah Teala wan hidayet bike bê çi heya milletê me Vedat çay rahat e. baş can sabe xwedê şima razî be qusur nemezêne. Em mêvana ew bûn min xêratin te nedal qusur nemezêne ser çavaratiya min sana. Belê. Seydayê Delal û tu jî bi xêr hatî. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve Aleyküm berekatuhu. selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ev dem Muhammed emret te xweş Seyda. Allah ji we razî bê ser çavê min ehlen ve sehlen. Hêvîdar in û baş bin. Seyda wela ez gihame ez nû ketime weşanê û qala pêxember û ji ereba re hat min jî xweş silavekê bime we. Û vê bêbextiya ku dikin evan Kurdê me hinek jî got bê pêxember ji Ereba re hatiye ma qey pêxember ji Kurda re nehat. Wala ji Kurda re jî hatin. Lê ev pê Muhammed aleyhîsselatu weselam bi rastî ku ji Kurda re jî hatibûna eynî dirûşa van însana ku vêga bê çi ye wê dîsa eynî bûn. Qet nedihate guhartin. Yanî bera xwe nexapînin û em wan dizanin yanî. Belê. Em dirûşa Ma wan qey bîr û Seyda hemû baweriya wan Ereba ma tamam ze Muhammed Ereb jî bû aleyhissalatu vesselam. Ma qey hemû Ereba îman pê anî bû? Na xeyr. Yanî apê wî jî ma ne amê wî bû. Du heb apê wî îman pê nanî. Seyda bi qasî ku Ereba izyet da pêxember ne Kurda ne Tirka ne Farisa nedayê hewqesa. Belê. Yanî yanî gelek Yanî 13 salê ku di wir de ew embargoa danîne ser ku çû ba ma xwediyê xwe û bi kevira bi pey ketin. Yanî eva ku niha ev kurmancnamey kafir ku hene ne ji ber ku Muhammed ne kurmanc e pêxember ne ji kurmanca îman nayên ku heger evê ku niha kafir in heger ku ji kurmanca jî bane pêxember kurmanc jî bane dîsa îman pê netanîn. Gora Yanî vaya hemû li ereba îman pê gor nanî. li gora ku me ji Quranê fêm kiriye çiqas netew û miletekî ku heye kî dibe bera bibe li kudrê dibe bera bibe li gora Quranê ji her miletekî re beş pêxemberek hatiye û mesaja Xwedê gihandiye wan. Belê. Yanî îro ehlê fitretê kesek tune ye û hela hela van vî pêxemberê dawiyê ku te kerem kir û weke wan Îsa û Mûsa û van pêxemberê ku ulul yanî mezin û am olarak hatine yanî înkara wî tê kirin wela ji ereba re hatiye bêbextiyê bi xwe re dikin. Ji kurda re jî pêxember hatin. Seyda merî di keran helal ne helal te te negotiye. Yaw terbiyesizîya neke law ma ti qey te law ma dayik û bavekî te te ti çi terbiye deştin law ma wellahî Xwedayê Teala hiş û aqil bide we. Temam em nabê bibine musulman muminê kamil hema bibine mirov yaw. İnsan ya. Wala insanetî wan tune Na heta ya. nebine Müslüman nabine insan. Wallah na Go Müslüman jî go ne nabin Müslüman bin insaniyetî li dora wan nîne. Tune Kesê go ne rast. Müslüman bê nabe insan jî. Eyn werê. Seydayê Delal û duruma te çawa baş e? Xwedê ji dê bavê we razî be Xwedê Ha îmana we Sinan kamil kerem bike. ke Sinan. Seyda wele Selam min aleyküm. dixwest şevê Seyda dê bi te dilbirîn Seyda. hinek ayat pirsîn li gora xwe û me ayat siyaq û sîbaqê wê û nizûl sebeba nizûla wê me jê re got belkî mijara te cuda be me dixwest ku tu jî Na waya mijara min her tim ayet û hedîs in. Ji Qur'anê pê birî erê hema kîjan ayet werin ji min re ferq nake. Mijara min ayet Ka û hedîs. xêra te got Quran li ba te hebe ka tu wê ayata sûrê Nîsa ya 64 tu ka bixwînin. Belê. Surete Nisa ayeta 64. Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a. Her Resulê ku me şiyandiye ji bo çi me wî şiyandiye? Ne ji bo ti tiştî. İlla ji bo ku îtaata wî werê kirin. Yani tişta ku emrê me pê kiriya, tişta ku qerara wê da, em îtaiya wî bikin jê re teslîm bin. Yani Allah Teala pêxembera dişênê ji bo ku em biya wî bikin. Çi rê da ber me? Divê ku em jê re îtaatê bikin. Lewra pêxember bi serê xwe tiştekî nabêje. İlla talîmat û emr û fermanê Allah Teala radigihênê me. Divê ku em bikin. Bi îznîllahî. Yani bi emr û fermana Allah Teala ye. Divê em îtaiya wî bikin, muxalefeta wî nekin, em li ber wî nerabin. Erê. Welew ennehum iz zalemû enfusehum. Heger van kesa dema ku neheqî û zulm li xwe kirin, wetê ku dev ji hikûmtiya hakimiyeta pêxember berdan û çûn taxût ji xwe re kirine hekem, mesela bi vê nake Allah Teala dê we zulm li xwe kir. Muhakema hakimiyeta pêxemberê min hûn qebûl nakin, hûn diçin taxûta ji xwe re dikine hakim. Serok û mezin û rêveber hûn di nav xwe de dikine hekem. Eva we zulmek û neheqiyek li xwe kir. Mesela cana însan zulmê li xwe dike. Dema ku îtaaya taxûta bike, herê mehkema taxûta, taxûta bike serok û mezinê xwe, ew ewil ew zulmê li xwe dike. Aha. Heger evana piştî vê zulmê caûka hatibana cem te, tobe kiribana û festexferullaha, daxwaziya efwa gunehê xwe ji Allah Teala kiribana, westexfere lehumur Resûl û Resûlê wî jî daxwaziya efwa guneha ji Allah Teala ji bo wa kiribana gotibana ya Rabbî gunehê wan efû bike lewecedullaha tewaben rehîmen wê dîtana ku Allah Teala li ser wan tobê qebûl dike û rehma xwe wê li wa kiribana. Yanî însan dibê ku cana zomê li xwe bike, ji riya pêxember derdikeve, îtaiyê ji pêxember re neke, muxalefeta pêxemberê Allah Teala bike û herê taxûta ji xwe re bike serok û mezin, evan dibê ku cana vê zilmê li xwe bike. Îdî Allah Teala dibê ku te ev zilm li xwe kir, were tobe bike, efwa xwe bixwaze, tê bibînê ku Allah Teala toba te qebûl kiriye û rehm te kiriye. Hayrî fela na Wa Rabbike, ez bi Rabbê te qesem dikim ya Muhammed, la yu'mînûne, avan kesa îmanê nayênin, îmana wa çênabe kî heta yuhekkîmûke, heta ku te nekine hekem, fîma şecere beynehum, di wê dawe û xirûcira ku di nava wa de ew pirsgirêka ku çêbûyî heta te di wir de, te di wê dawê de te nekine hekem. Û sima peyre la yecîdû fî enfusihim haracen û di dilê xwe de adiziyekê, bêntengiyekê ku nebînin, mîma qezeyte ji wî hukmê ku te kirî. Ve yusellîmû teslîmen û heta ku bi timametî teslîm nebin îmana wa çênabe. Naxwe Allah Teala li vê dê şertê îmanê girê dê bi sê tişta va. Divê ku te bikine hekem, dev ji taxûta berdin, te bikine hekem û bi hukmê te razî bibin û bêhna wan jê teng nebe û bi timametî jê re teslîm bibin. Heta bi her sê şert newne cih îmana wan çênabe. Belê. Sera selamu aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Ma Abdullah ez ê pirsekî şertkim. Ka Sinan bila ewil Sinan kerem ka beriya te hatibû bila Sinan. Ka kerem ke Sinan û kerem ke. Sinan kerem ke. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi. Seyda yayına te ji ser dîne lê feqet sualeke min ji te heye. Min vîdeokî te sêr kir te Şêx Mesûd Xeznewî te digot ji yardimê ji kafir re dixwaze Xwedê Teala jî di Qurana pîroz de dibê Yahûdî Xiristiyana nexne dostê xwe ewna dostê hev in kî wana dixe dostê xwe ew jî ji wan e. Ev ayeta ser serê me ser çavê me lakin yani hemû boy hemû yê ku baweriya Xwedê Teala anî ev ayeta zaten Quranê serî hetanî binî qebûl dike jê re îtaat dike. Mecbûr e jî em jê re îtaat bikin. Lê feqet ku meriv kete cîkî Mislimanê birê meriv ku wertê em Tirk, Ecem, Faris, Tirk em hemû ku ji derheq dîn de birayê hev in. Ku birayê meriv jî meriv mîna Hezretî Yûsif zilmê meriv bikin, heqaretê meriv bikin ku meriv bibîne mecbûr destê xwe bavêje kafirekî jî gere meriv jî ku melayekî û ezinkarekî nav miletê xwe bû meriv gere vê sixintiyê re jî tiştekî bêje meriv erê Quran wisa dibêje lê feqet Quran nabê ku birayê we ji we zilm kir bikene bin emrê birayê xwe. Quran nabêje ku birayê we bûn çete haşa cimaetê haşa meriva jinê we birin pazara firotin xwe ber wê zilmê ker bikin. Xwedê Teala tiştekî wiha nabêje. Hezretê Elî dibê eger hûn ku ber zilmê xwe ker kin şerefa we destê we here. Emer dîsa wisa dibêje. Hezretê Pêxember dîsa dibê xwe ber zilmê ker nekin. Xwe ber zilmê kê ker ke dibe şeytanê bê ziman. Îro miletê me yê Rojava jî dinyayê tev dît zilmeke çawan re hate kirin. Zilm jî kê kir? Çixa oyînê fesadê kafira bin jî tiliyê mislimanê birayê me tebûn. Yanî yê ku ji me re zilmê dike ber çawa mislimanê birayê me ne. Yê dînê me qedexe dike ew in, yê înanca me qedexe dike ew in. Yê ku îro nehile em camiyê xwe de ez bi xwe ji xelkê Wanê me, yê îro nehile ku em camiyê xwe de bi zimanê xwe dînê Xwedayê xwe ya şamîş bin ew in yê ku mela seydayê me çim camiya de kurdî wezna didin sif seva vê melayê me digirin ew in yê şêx Seîdê me asmiş kirin ew in yê miletê me asmiş kirin mislimanê birayê me bûn îro em rabûne hê niha jî yanî tiştekî destê me tune îro qey ez qurbana Xwedê bim dînê Xwedê Teala de. Dewleta hemû mirova heye dewleta Kurda tenê îro Resûlê Ekrem ser rê dinyayê bûya me Kurda bigota me bigota em jî dewletekî heq dikin ya Resûlê Xwedê yê bigota na hûn dewletê heq nakin yê bigota erê hûn jî dewletê heq dikin Mihemed Mistefa aleyh selatu weselam xwayî edalet bû xwayî bi rûmet bû bi şeref bû însanê wek wî tene bûn yanî îro ez me wê vîdeo te sêr kir bi zorî yanî ez zev lê aciz bûm. Yani çalî acizin gotin gotina te xebera te rast e em gotinê Qur'anê gotinê Xwedê Teala hedê min nîne şexsê xwe hedê min nîne ez îtiraz bikim pêra muhalefet bibim lê feqet gere meriv evê tiştê jî bîne ser aqil meriv be ya erê wisa ne yalnız îro ez dêna xwe dimê Erebê Sûriyê lê Kurdan re dibê were bikevin destê min Tirk yani Müslümanê Tirkiyê Tirk dibê were bikevin destê min Filan derdê were bikevin destê min, bêvan derdê were bikevin destê min. Îro yanî meriv ji wê vê tiştê ve tiştekî îslamî tune mê bêje yanî Kurd mecbûr e yanî mê bi zimanekî îslamî meriv xeber bide Kurd mecbûr e bikeve bin ziman bin destê erebekî tirkekî ha dewletê wan dewletê li îslam bin ser çava ser sera lê wekî dewletê îslam nebin dewletê Tağuta bin dewletê, em bi yê bayraqê wan bin dewletê, irqê wan bin. Yanî Quran dibêje em here bikevin irqê tirka yan bikevin bayraqa ereba yan bikevin emrê fariza. Quran tiştekî ha nabêje me. Ha kîngê ew bûn, kîngê wana dawa îslamê bi destê xwe kir, kîngê wana got em ê ser navê îslamê dewletê çêkin, dewletê ava kin. Ha wî çaxê ku em nekevin bin destê wan, demekî em ne mirov in jî ne Müslüman in jî. Lê weke ku gotine me werin bikene bin bayraqê me, werin bike bin erebîtiyê, bin tirkîtiyê, bin farisîtiyê, bin ecemîtiyê, em gencê Kurdan em tiştekî wiha çima qebûl bikin? Yani ez bawer dikim bi destûra Seyda ve we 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 hem pirs kir hem dawiyê de we bersiva xwe da we got dewletek jî ne Müslüman e. Ya keko gava ku em qala Îslamê dikin û em qala Quranê dikin û qala Pêxemberê Rehmetul lil Alemîn dikin, wextê dewletekê ji Tirka re çêke û yekê ji Farisa re çêke û yekê ji Ereba re çêke bê na wela Kurd bera bê dewlet bin, ne Quraneke bi vî hewayî heye, ne Xwedakî bi vî hewayî ku me îman pê aniye û ne Pêxemberekî bi vî şeklî ku ew gotiye. Ev bêbextî ye li ser navê Îslamê xelqê kirasê Îslamê li xwe kiriye te bi devê xwe got te got dewleteke Îslamî tune. Îca hûn rabin van însanê ku li ser nasnama wan îslam dinivîsa û vê zilm û vê bêexlaqiyê dikin, miriv wan û îslamê ji hev cuda bike. Berî vê gatê nehatibû vî camêrî vî seydayî qala pêxember kir ku rehmetul alemîn e ji beşer re, ji însan re, ji mirov re hatiye û cudayiyê ti carî naye. Pêxember dibê temamê însana mirova weke diranê şeh in. Ê bilind li ba Xweda, ê bi qîmet û bi rûmet ew kesê ku zehf Serê xwe ji Xwedê re ditewînin û tiştê qenc û baş dikin. Ê muttaqî ne. Ev yek. A di dua pêxember gava ku hebe wela dewletekê em bixwazin. Ji xwe gava pêxember hebe dewlet tune ne ji min re ne ji te re dewleta îslamî ye. Û ev pêxember bi van însanê xeyrî mislum re jî kê ev tişt jiyana xwe kiriye yanî ti care bêedaletî li hemberê wan nekiriye mînak hene gelek. Ji ber wî hewayî ez hêvîdar in ku em Kurd heşê xwe bine serê xwe. Vê zulm û sitimkariya ku tê kirin, ev ser erd û bin erdê me, ev mafê me însanî, xwezayî, mirovayî gava ku tê binpêkirin ti elaqa pêxember ya Xweda ya Qur'ana Xweda bi vî tiştî re tine. Xelqê bi navê îslamê yo te bi navê netewa vî tiştî dikin vê mel'anetê û te bi devê xwe jî te got dewleteke îslamî tune rast e. Gava meriv Quranê dimeyzîne li jiyana pêxemberên îro dewleteke ku bi hukmê îslamê tê meşandin tune ye. Bibûrin min pir dirêj kir fermo Seyda. El dê bavê te bola rast e ey werê. Tamam. Baş e Seyda Xwedê ji we razî be. De kayî ez bersiva wî bidim. Vêga bi rastî yanî miletê me em nizanin suala bikin. Yanî em suala dikin. Yanî ana tiştê ku ana ev Sînan gotiye em ne sual bû. Yanî fikrê xwe meze 5 deqa 6 deqa xeber da. Sual Wilqasî dûvdirêj çênabê. Sual kir, sualek kir û nehişt ez bersivê bidim û yanî weke konferansekê bidê. Yanî ev ne ev ne sual bû ya te ne sual bû. Te fikrekî xwe anî yanî te tiştek avête meydanê. Te yanî weka me bi mitîngekê, weke konferansekê te xeber da. Ne hat tu weşanê vekê û tu bê ka wela fikrekî min heye ez ê bêjim ev tiştek a û tu werê sualê bikê ev tiştekî dî yanî ev ya te ne sual bû. Lê dîsa jî ez min gotina te min qut nekir, min mudaxile nekir û digel ku gelek tişt ketine ser hev de her yekî dibê ku min bersiva wê dabane êdî nizam nihazê kîjana ê bîra min ez ê bersiva kîjanê dim bersiva kîjanê nadim û ew însanê ku hingî li te guhdarî kirina şubhekek di serê wan de çê wana tev li vir in ne li vir in vêga derketine hinek çûne hinek nî hatine meselê nizanin. Yanî divê ku te sual te kin kiribane lê dîsa jî ez ê bersivê bidim. Yanî Te bi xwe jî serê ştexaliya te û binê ştexaliya te hevdû şikand. Mesela tu gote li vîdeoya min baş guhdarî kiribê. Min negotiye yanî Fransa, Avrupa, Amerîka, Îsraîl evane neyarê men in alîkariyê ji wan nexwazin û here ma di wê vîdeoyê de min gotiye êdî here ji Tirka û Ereba xwe bike bin emrê wa de. Ma min tiştekî wilo gotiye. Te li vîdeoya min te baş guhdarî kiribê ji xwe min bersiva te daye. Min tiştekî wilo di wir de negotiye heta tê rexneyên min dikê. Ev yek. Yani min gotiye dev ji Fransa berda were xwe bike bin emrê Tirka û Ereba de ma min wilo gotiya. Got min wilo bigotana hingî bila te ev rexne te kiribana te gotibana yaw ma wadê got yek zulmên min ho bike çima zê herim xwe bikime bin emrê wî de. Ma min tiştekî wilo negotiya. Ev yek. Te gotina min te baş ew ne. Ya dua. Te got birayê me zulmên me dikin. Te got birayê me yî Musliman Tirk û Ereb zulmên me dikin. Ma wextê got weke birayê Yûsif pêxember zulmênê bikin ma çima? Ma qey min di vîdeoyê de min tiştekî wilo gotibû. Mezêna. Te got birayê me yê Musliman, Tirk û Ereb zulmên me dikin û peyre te bê ev dewlet ne dewletê Îslamê ne. Mezê tu bi xwe re tu nakokî çelîşkî. Em gotina te ya dawiyê got em nebêjin. Serê ewil de te ji xwe re te got evana Musliman, Tirk û Ereb Musliman û zulmên me dikin. Ez di vir de ne bi te re mam. Tirk û Ereb, dewleta Tirka, dewletê Ereba, ma dewletê Îslamî ne. Îro dewleta Tirkî zulm kiriye li Kurda, ma dewleta Tirka ne dewleta Musliman e. Tirkê Musliman zulm te nekirine. Tirkê Musliman zulm li me Kurda nekirine. Tirkê kafir ê komünîst, sosyalîst, laîq, demokrat. Evana zulm kiriye. Ev 100 sala dewleta Tirkan ne dewleta Îslamê ye. Dewleta Iraqê jî ne ya Îslamê bû, dewleta Sûrî jî ne ya Îslamê, dewleta Siûdî jî ne ya Îslamê ya Misrê jî ne ya Îslamê ye. Vane hemû qanûnê wan, nîzamê wan, destûrê wan, anayasayê wan layîqlik û demokrasiya Ewropayê ye û di bin natoa Amerîka û Îsraîl de ne, Ewropayê de ne. Zilamê wan in. Min negotiye here xwe bike bin ya ey Kurd lo hûn dawa çi dikin lo ma Tirka çi şte kiriya ma Beşar Esad ma Sûrî çi şte kiriya ma Saddam çi şte kiriye ya çi hûn hûn qîma xwe nayên ma çi ji we kiriya got min wilo bigotana bila hingî te rexne kiribane got ez xwediyê vê gotinê ba ma hingî heqê te baş teqaliye hebû ez ne ez ne xwediyê va gotina ma ez jî di vir de ez hevalê te ma ez jî di vir de Zulm, Tirka jî zulme kiriya, Ereba jî zulme kiriya, Farisa Îranê jî zulme kiriya. Lê belê kê em kine nav lapê vana de? Ez ê wê vîdeoya min de baş guhdarî bika. Kê em ev 100 sal em kine nav lapê Tirka û Ereba û Farisa de? Kê em kine nav lapê Beşar Esed de, Hafiz Esed de? Kê em kine nav lapê van her çar dewleta de? Ê mane wê Fransaya ku Şêx Murşid Hawara xwe digihêniyê de dibê Fransa dostê me ya, bila hê bêtir alîkariya me bike, ê ji xwe wê Fransayê, wê Îngiltereyê, wê Ewropayê 100 sal berê li Lozanê Kurdistan kire çar parçe, em kirine nav destê çar dewletan de Tirk û Ereba û Farsê ku ne Musliman in. Xeberê mala Abdullah. Hêdî lo. Ka misade bike ya. Gotina min qut neka mesele muhîma. Yani avayî de nizanim el kudê mam mize te mudaxele kir te yani çê nebû yani heta gotina min hûn neşî ya milletê me nizanin xeber din. Yani di nîvê xeberdanê de tên ve selamu aleykum gotinekê pirsa xwe dikin. Pirsa xwe dikin nizanin pirsa xwe pirsa xwe 10 deqa dûvdirêj dikin. Ya 10 deqa dûvdirêj kirin pirs çê name ya milletê me nizanê. Yani got mikrofon dikeve destê wî de ya hama dibê qey mitînga konferansa. Konferansekê li dar dixê ne siwanê dikê. Erê. Lê dîsa jî werhasil em ê derbas kin. Min di wê ewkê de min got heyra. Ê got zulm li me Kurda kiriya ev kafir in filo û Yehûdî nin. Divê got filo û Yehûdî em nekine serok û mezinê xwe. Yani Musliman du cara di eynî quleyê de mal divê got pê ve nedê. Fransayê got. Îngiltereyê ku em kirine Amerîkayê û kafirê ku em kirine nav lapê Tirk û Ereba de em carekê dî hewara xwe xwe digihênine wa em benê xwe hevsarê xwe dikine destê wa de em dê werin me ji zulmê xilas bikin. Ev yek. Ya duwa 70 sal berê Fransa di Sûrî de bû. Heta 70 sal berê jî Fransa di Sûrî de bû. Dereng ji Sûrî derket wextê ku Fransa dostê me bana gava ji Sûrî derket bila kiribane destê Kurda de çima kire destê malbata Beşar Esed de. Yanî çima hê hingî tiştek ji me re nekir? Wê niha êdî bikê. Ha îdem em çi bikin? Bila Kurd dawa heqê xwe bikin. Min negotiye bila Kurd dawa heqê xwe nekin. Zulm li Kurda tê kirin, hê jî tê kirin û berê jî hatiye kirin. Bi destê Ewropa jî fila û Yehûdiya jî tê kirin û bi destê va Tirk û Ereba jî hatiye kirin. Û va Tirk û Erebê got ev zulm me kirine bi sîlahê kê? Her sîlaheke ku em pê kuştibin bi sîlahê Ewropayê, Fransa, Amerîka, Almanya, Fransa, Îngiltere bi sîlahê Amerîka me dikujin. Amerîka ku sîlaha nedê Tirka û Saddam û Ereba û Beşar Esed wê me kuştibana. Ya hûn dibê wela vî kafirî telefon çêkiriye me zan bi telefona wî ji xwe re xeber didin. Tu dibê vî kafirî texsî çêkiriye em texsiya wî siwar dibin. Ya tu vê qenciya wî tu dibînê. Çima tu nabê vî kafirî sîlah çêkiriye û ev kafir sîlaha dê Tirka û Tirk me pê dikujin. Sîlaha dê Saddam Saddam pê kuştin. Sîlah dana Beşar Esad wan pê kuştin. Sîlah dana vana me pê çima hûn behsa vêya nakin? Ayîda dibêjim kî gelî Kurda dawa heq û mafê xwe bikin. Lê belê zanibin bê çawa Tirk Nayê nabê gelî Kurda ha ji were wela 100 sal berê Fransiya Sîkay Pîpo Lozanê heqê we da me heyra ev 100 sal e me ji westandibû ha ji were heqê we heye û nabêjin. Me negotiye wê bêjin ev camêrî ji wa çênabê. Lê belê Ewropa jî em vê hêviyê ji wan nekin ku wê tiştekî ji me re bikin. Vaya ev sû ev sih sala Amerîka ne di Iraqê de ye. Saddam nekuşt. Petrola Iraqê û ya peşmerga hemû ne ji wî re ye. De kê dest û lingê Amerîka girtiye? De bila dewleteke Kurd a vê dê ava bike. Îro yanî Amerîka xwestiye û kê nehiştiye? Ê naxwaze ku xwesta nekarîbû çêbike. Ev yek. Ji peşmergê Iraqê re, ji Kurdistana Iraqê re Kurdistan ava nekir. Ê wê Sûrî dê dî ji min re Kurdistanê ava bike. Na. Tu carî Kurdistanê ava nake ji me re û dibê ku em bi benê wê xwe neberdine çalê. Ê gol kerê xelkê siwar bibe ew ê mênê peya. Em birîna xwe bi destê xwe em derman bikin, bixwerênin. Bila Kurd dawa heq û mafê xwe bikin û bi îslamî ne bi komunîstî, bi sosyalîstî û bi kafirtî, bi layîqliqî, bi demokrasîtî. Ha êdî Kurdê kafir jî dawa heqê xwe dike bila bike. Kurdê musliman jî bila dawa heqê xwe bike lê ne di bin sehwana partî orguteke dewleteke kafir de partiyeke komunîst û sosyalîst de bila xwe neke bin sehwana wî de. Bila ev şêxê muslimana, alimê muslimana, miletê musliman bila bi îslamî di rêbertiya Muhammed pêxember de aleyhissalatu vesselam di rêbertiya Quranê de di bin receta Îslamê de bila dawa heq û mafê xwe bikin ne bi partî û rêxistineke komunîst û sosyalîst ku xulamê kafira ye û ne bi hawara xwe negihêne kafira. Ez vê dibêjim. Min ev gotiye. Erê. Û ya dua. Erê. Yani ev dewleta min ev dîsa got û te jî te dawiya xeberdana xwe da te gotina xwe ya ewil te şikand. Te got ev dewlet ne dewletê İslamê ne got em kevine bin hukmê rast a. Got dewleta İslamê bane ji xwe ew zulm me nedikirin. Û ser çava dewleteke İslamê çêbû got tu Musliman bê tu mecbûrî ji wî xelîfê İslamê re tu teslîm bê. Ê dewleta Tirkan ne dewleta İslamê ye. Dewleteke layîq û demokrat e ew bi devê xwe dibêjin. Divê em ne İslamî ne. Û welew bê em İslam in jî virra dikin layîq û demokrat in. Layık û demokrat in. Layıklık û demokrasî jî kufr e. Xeyrî îslamî ye. Arê. Tamam deka îdî ev ê Cizîrî. Sînan îdî li qusur nemêzene em dorê bidine viyê dinê. Estağfurullah Seyda şeva bine xweş emanetê Xwedê bin. Çavê min ahlen wesahlen. Kerem ka. Selîm. Seyda min merhaba şeref. Seyda min ez ê pirsekî ji te bikim. Seydayê min ez hunermend im ez diçim daweta ez strana dibêjim. Seydayê min ya ewilî helal e ya di duwê ez ê herim cinetê. Xelas. Pirsiyara em ev e seyda. Tamam, baş e. Vega em ê ji ya dua, em ê ji ya dua dest pê bikin. Ma ez ê herime cenetê an na? Em kes nikare bê wela filan keso wê çê cenetê yan filan keso wê çê cehenemê. Em nikarin vê bêjin. Lewra em nizanin wê mirina wî li ser çi bê. Lê em karin vê bêjin. Eger filan kes li ser Îslamê û îmanê, kelîma şehadetê bimrê, mirina wî ye dawî, nefesa wî ye dawiyê, emrê wî dawiyê, li ber mirinê jî bi Îslam bimrê, ew ê herê cenetê. Heger li ser kufrê bimrê, ew ê herê cehenemê. Êdî em nizanin kî wê li ser kufrê mirê, kî li ser wê Îslamê bimrê em nizanin. Halê hazir Misliman a. Em ê bêjin kî em Misliman ku li ser Îslama xwe dewam bike heta mirinê bi Mislimantî bimrê, nebê kafir û bi Mislimantî bimrê wê çê cenetê. Ev însanê hey kafir e. Heger îmanê newênê û heta dawiya umra xwe jî, umrê xwe jî li ser kufrê herê wê herê cehenemê. Yanî em karin halo bêjin, formûl em bidin, yanî qaîde, Musliman wê çine cenetê, yanî yê ku mana ku ben Musliman, yanî ne vê kêlîkê Musliman, yanî Musliman e û li ser Muslimantîya xwe dewam bikê bimirê ew ê çê cenetê. Kafir wê hene cehenemê. Ne ku yanî ê ku niha kafir e hemû wê çine cehenemê. Kafirê ku li ser kafirtiya xwe bimirê wê herê cehenemê. Lê wextê ku ew kafir Musliman bibê wê herê cenetê û li ser wê Muslimatiya xwe jî bimrê. Êdî ha niha elhemdulillah ez Musliman im. Ez nizanim dawiya emrê min wê çilo bê. Êdî loma dibê ku ez daîm emr ez dua bikim ez bê ya Rabbî ya muqellîbel qulûb sebbit qelbî ala dînîke ey ew ê ku qelbat qulûbênê dizîvirênê qelbê min li ser dînê xwe sabit bike qaîm bike min bi îman bêne huzûra xwe. Yanî kes ewleyiya wî garantiyê nikare bidê xwe bê wela ez Musliman im kes sin ez ê li ser Muslimantiyê bimirim ew garantî kes ez nikarim bidime xwe kes nikare bidê xwe û evê hey kafir e wê li ser kafirtiya xwe bimirê em wê jî nizanin dibê ku ew kafir dawiya emrê xwe de Musliman bibê eva wê çê cenetê û dibê ku ew Musliman dawiya emrê xwe de bibê kafir înkara Îslamê bike henek û tinazê xwe bi Îslamê bike eva bû kafir û li ser wê kafirtiyê bimirê wê herê cehennemê ev yek. Ya dua em wena ev sanatçî, şerqîcî, hunermendî, dengbêj, stranbêj, hozan, hunermend evê ku diçine va kilam û strana dibêjin diçine va daweta ev dawetê ku zilam û pîrek û rot û tazî di nav hevdû de ne ev ya li wek îslamê heram e, guneh e. Çima? Îslam rotbûn û tazîbûnê yasax dike. Îslam Zinayê û tiştê ku rê ku çine bal zinayê ve teva digire dibê wela teqrebû zina. Nêzîkê zinayê nebin. Ê rotbûn, tazîbûn, zilam û pîrek mêzandin li hevdû mêzênin, dest bidine hev. Evane hemî kî însanî sewqî zinaya mezin dike. Ji xwe wextê ku zilam û pîrek lev mêzandin, ji xwe ev zinaya ev zinaya bi çav e. Destê xwe dine hev zinaya bi dest e. Bi hev re xeber din zinaya bi dev e. Lev guhdarî dikin ev zinaya bi guh e. Ku ev zinayê dest û çav û ling ku çêbûn êdî talî yan zinaya mezin ya wê çêbê ya wê çênebê. Û ev kilam û stranîtî, ev dengbêjîtî Rebê Alemê di suretê Şuera ayeta 224 de dibêjê kî her ji xwe lê mêzênin dibê we şuera û Heçî şair in, yanî ê ku şi'ra, kilam û stran û helbesta çêdikin, yettebi'uhumul gawûn, însanê ji rê derketî, însanê xirab ê pîs didine pey wa, yanî ew pîs in, ew xirab in, ji rê derketine, di heramî û guneha dine, ê weke wa yê ji rê derketî ji wan hiz dikin, kilam û stranê wa dibêjin, tekrar dikin, dubare dikin, diçine mitîngê wa, diçine konserê wa, diçine bernamê wa, bernaminê filanê vevanê wa, ev meseleka gotu dikê, Tu pê nabê kafir? Piştî gotibê wela heram e guneh e tu zanibê tu nabê kafir? Lê wadê gotibê helal e ez qebûl nakim heram bê. Hingî îdî însan ji dîn derdikeve tu pê gunehkar dibê êdî îdî tu tevlî wî gunihî. Tu herê huzûra Allah Teala mislimanekî gunehkar. Wê Allah Teala çi muamelê pê kê de Allah Teala zanê. Bixwazê wî efû bike û bixwazê ceza bidê de piştî cezayê wî dayê de dîsa wê herê cenetê. Ere wala Seyda mala te ava. Seyda pekî tu nuh bijî tir bijî heram e ne we Seyda. Min negot ya erê İslam dibêje ez jî gotina İslamê Allah û Resul ez tekrar dikim. Erê heram e. Ere wala Seyda mala te ava Seyda delal Lewra serçavê min ehlen we sehlen. Yê go yani gava kes newê li wê dil kemaçê û tembûrê nedê. û kilam û strana nebêjê ew govend çerxa wê govendê nagerê. Yanî ê ku wê govendê digerênê. Ew stranbêjê gotêne wir, ew dengbêjê gotêne wir. Yanî wek wê kilama wa xwe dihejênin û direqisênin û wa pîrekê rot û tazî û zilam nav hevdû de. Eva dibê sebebê wê heramiyê, dibê sebebê wê deyûziyê. Ew zilam û got jina xwe, keça xwe, xwe hat xwe tênê wê dê. Dibê sebebê wê deyûzî û bênamûsiyê. Ew pîrek zinaya bi çav û dest dikin. Kî dibê sebeb? Xwediyê wê dawetê, xwediyê duyîn saloniyê, ew kemaçecî, ew dengbêjî, hemû yanî. Ji xwe êdî modeke nû derketiya. Êdî nema zilam dengbêjiyê dikin. Êdî pîrek têne daweta, êdî pîrek dengbêjiyê dikin, dirajine mîkrofonê ew kilam û strana dibêjin. Heta pîrek bi heq, mesela ekîbeke pîreka heye, nihin, dihin, heştin, xusûsî.